De tura be merivano Hey merivanê nabûdeng De tura be merivano Hey merivanê nabûdeng Çiqasî nabûdengî Ewqasî serbilindî Çiqasî nabûdengî Ewqasî serbilindî De tura be merivano Hey merivanê nabûdeng De tura be merivano Hey merivanê nabûdeng Çiqasî nabûdengî Ewqasî serbilindî Çiqasî nabûdengî Ewqasî serbilindî. Navê min Xurbet e. Ez 13 salî me. Min di temenê xwe biçûk de bavê xwe winda kiriye. Ez na ez bi meta xwe, dayika xwe û pîrga xwe re mezin bûme. Hîn di temenê biçûk de bavê min saz lê dida. Ji ber wê jî hevesa min ya sazê hebû. Çend caran li gel min ji min re lê dida. Me strand got vêkire. Ji ber wê jî hevesa min ya sazê di wê demê de hêj wê demê de çêbû. Lê ji ber ku temenê min biçûk bû min nedikarî ez biçim xwe ji bo qursê amade bikim. Piştî wê ev sê sal in ez di sê heyvên dibistanê de, di bihindana dibistanê de diçim stêra zêrîn. Îsal ez derbazî Akademiya Şehîd Serhed bûm. Li wê derê ewan du salan ez li wê derê fêrî egzersîza bûm. Yanî me zêde stranên stran lê nedidan tenê ji bo egzersîza yanî ji bo sere da destê me bielimî berî ku em fêrî muzîka bibin. Ji ber wê du salan ez çûm stêra zêrîn. Li wê derê ez fêrî egzersîza bûm. Piştî min salekê xwişka min jî yanî çavê xwe da min û bi min re dest pê kir. Niha ev jî ev du sala têgê. Ji ber wê jî ez keyfxweş im yanî ji ber ku min tiştekî ye û yanî xwişka min jî min re hatiye dest pê wê rêyekî ye. Ji ber ku min di temenê xwe biçûk de bavê xwe winda kiriye, xwişka min a biçûk yanî bavê min nedîtiye. Yanî em bi wê hesretê mezin bûne. Ji ber wê jî me xwest bavê yanî bavê me kîjan rê da binîşa me, em jî li ser şopa wî rê ve biçin. Ji ber wê jî yanî tiştên ku dayî nîşa me xwestî em fêr bibin. Ji bo pêşeroja me hezîrî me xwest em li ser şopa wî rê ve biçin û xeyalên wî pêk bînin. Rexmê ku min bapîra xwe û meta xwe jî nedîtiye, yanî temenê biçûk de min bavê xwe winda kiriye, yanî hêj yanî min nexwe ez hîn tişt dî pê re jiyan bikim. Rexmê wê jî mesela malbata min in, diya min e, meta min e, pîrga min e her tim mesela rexmê ku me zindî jiyan nekiye jî her tim mesela ji me re behsa wan kirîne, behsa şoreşa wan kirîne, behsa keda wan kirîne. Ji ber wê jî me xwestiye yanî em bibin layiqî keda wan, bibin layiqî şoreşa ku wan dayî meşandin yanî em jî bibin layiqî wan û mesela li ser şopa wan rê ve biçin. Ev îsal ez derbasî akademiyê bûm ji bo xwe amadekirina baweyek profesyonel yanî bûyîna mamostetî. Rastî jî ez dixwazim yanî tiştên ku min ez fêr bûyîm fêrî hinek din jî bikim. Ji ber wê yanî ev xebatên min hem ji bo keyfxweşiya malbata min hem ji bo rê nîşandana xwişkên min û fêrkirina hinek din yên zarokên vê kampê. Li vê derê rastî jî derfetek gelek mezin heye yanî em xwedî şansek mezin in ji ber ku ev derfet di destê me de heye em xwe fêrî yanî amûrên muzîkê dikin vê derê. Hem na nihêle em mesela hunera xwe, çanda xwe wenda bikin yanî ber bi tunekirinê ve bibin. Wek dijî hem mirov fêrî yanî em fêrî tişta dibin vê derê yanî hem ji yên ji derve re hem ji yên di nava wargehê de dibin pêşeng. Ji ber wê jî ez keyfxweş im yanî ji ber ku ez tevlî vê dibim yanî tevlî vê rêyê bûme. Rastî jî huner tiştekî xweş e, keyfxweşiyê dide mirov. Mirov tê de rehet e. Mesela dema mirov lê dide mirov keyfxweş e. Nav hevalên xwe de mirov ji xwe re hevalê dibîne. Mamosteyên mirov çêdibin, mirov mamosteyê xwe re wextên xweş derbas dike. Rexmê vê çend ambargoyên li ser me jî derfetek rastî jî gelek mezin e di destê me de heye. Em dikarin xwe vêrî van tişta bikin û mesela ji bo pêşeroja xwe yanî pêşeroja zarokên vê kampê, vê wargehê yanî bibin pêşengek. Yanî di demê pêş de mesela wekî mamostayekê wan jî fêrî van tiştên holê bikin. Yanî jê re yên vê wargehê re bibîn rêyek. Xwe yanî keyfxweşiyekê dide min û xwe. Xwişkên min jî bi min re dest pê vê rêyê kîne. Ew jî yanî tiştek gelek keyfxweş e ji bo min. Ez gelek pê keyfxweş didim pê. Ji ber ku mesela dema tu tiştekê dikî û mesela tu ji wê keyfxweşê yanî tu wê ji wê keyfxweş dibî û hinek di çav dide li te dikin û bi te re dikevin wê rêyê. Tiştek gelek xweş e. Mesela îsal ez û du xwişkên xwe veyre diçin. Ji xwe em sê xwişk in. Ez û du xwişkên xwe em veyre diçin xwe tevlî tiştên hunerê dikin, tevlî çandê dikin. Yanî em nahêlîn çanda me ber bi tunebûnê ve biçe. Xwe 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 fêrî tiştan dikin. Bangawaziya min li hemû zarokên Kurd hene ku da ku çanda me, hunera me winda nebe. Xwe fêrî amûrên muzîkê bikin, tevlî tiştên hunerê bibin, dengbêjî ye, fêrbûna amûrên muzîkê ne. Hemû jî rastî jî keyfxweşiyek mezin e û nahêle çanda gelê Kurd ber bi tunebûnê ve biçe. Ji ber wê jî li kû dera cîhanê bid fêrbûna hunera xwe ya Kurd, çanda Kurdînî tiştek gelek xweş e. Navê min Hêlîn e, ez 12 salî me. Ez diçim qursa sazê. Min dixwest biçim erebanê jî lê bes ez ser şopê xwişka xwe çûm û min xwest ez sazê bihilbijêrim. Dema em diçin wê dê hêjmarek mezin ya xwendevanan tên wê dê. Fitrên xwe jinên ciwan in, ew jî keyfxweşiyeke mezin dide me. Dema ku min dît xwişka min sazê lê dide û pê lêdana pê lêdana sazê keyfxweş e, min jî xwest ez sazê lê bidim. Ez gelek ji dengê sazê hez dikim. Îsal em çûn wê dê ji xwe me par nota dîtibîn. Îsal em çûyîn me di serî de jî me stran dîtin. Ji xwe du xwişkên min hene, yek ji min meztir e, yek ji min biçûktir e. Em her sê bi hev re diçin û tên. Ji ber ku em her sê bi hev re di malê de lê didin, qelebalixtiyek mezin çêdibe ew jî keyfxweşiyek mezin dide me. Dayika dayika min û pîrga min û meta me ew jî gelek jê keyfxweş dibe, moral dikeve nav malê de. Ez dixwazim em hemû bi hev re pêş bikevin û bibin mamosteyên baş. Îro kane reş û şahî ye. Şahiya hevala Sariya. Îro kane reş û şahî ye. Şahiya hevala Sariya. Newek bûka ser bi xêlî. Zava jî armanca wî ye. Ne wek bûka ser bi xêlî. Zava jî armanca wî ye. Oya yo yo hîwez bimirim. Çendî teş min piris. Navê min Lorîn e. Ez ji heft salî me. Ez çive qursa erebanê xwişka min malê lê da vêca keyfa min jê re tat ez îsal çûmê. Vêca vêca ez çi stêrga zêrîn vêca vêca dema ez tê malê ez ez diya xwe re û meta xwe re ez lê didim çingî çingî de diya min û meta min keyfxweş bibe. Ez jî keyfxweşir bi dema ez lê bidim û mamosta jî mamosta jî dibêje lûrîn bê lê bide û ez lê didim. Ve min nêzîkî heyvkî giçîn, ez û hevalê xwe em diçîn wê derê, em keyfxweş dibîn, em êk dû re lê didîn. Keyfa min ji mamostê min re û hevalê min re tên. Em çîn, mamosta dibêje bê lê bide em lê dîn. Dema dema em çîn wê dê dinya germ e bes bes dema em lê didîn em ez keyf em keyfxweş dibîn. Em niho hayzeriyê fêm birîne û dûmtek welê em niho dûmtekê xilas birîne û Eyraqîb. Eyraqîb her maye qewmê kurd zeman Aşikê û dane bi topê zeman Aşikê û dane bi topê zeman Kes nebe kurd mir kes nebe kurd mir Ez dixwazim xwe mezin bibe ez hêj xwe lê ez hêj xwe dixwazim lê bidim heta ez mezin bibim ez ê lê dim. Ez dixwazim bibim mamoste û fêrî hinek gundî bikim.